Le cihane em bêjî nêzî 7000 zimanan tê axaftin. Ji sadî çilê va zimanan ber bu wenda bû nêvene. Ji xeynî vê rastiyê jî em bêjî bi damezrandina dewletên netewere bi hezara kom û civakên kêmanî, çand û zimanê wa ketin bin talûkê û man bin zextan de. Û ser de jî kolonyalîzm bû sebeb ku çendin zaman wenda bibin û vemirine. Li gel vê rastiyê ev roj, roja 21 sebatê, ji bo palpiştraskirina roja hayjebûna cudahiya zimanan û teşvikkirina pirzimanî hat avakirin. Ve komaleye Ankara'yı em de jî di roja 21 sebatê de bi çend komaleyên din ên zaman û mafre bernameyek li dar bixin. Zimanê zikmakî mafê bingehîn yê mirovan e. Fêrbûna û axaftina zimanê zikmakî hem di qada taybet de û hem jî di qada giştî de mafê bingehîn e. Em de di vê bername de li ser van esasan bisekinin û naverok û bangewaziyê xwe li gor va esasa bigine. Ev nêzî 8 salan e ev komeleyên me hatine girtin. Ev komeleyên me wek Enstitüya Kurdî ya Stambol û Kurdî der berî ku werin girtin bi hezaran ciwan, pîremîr, pîrejin û zarok fêrî zimanê Kurdî dikirin. Lê belê piştî ev sazî û komele hatin girtin, gel êdî cihek nedît ku here lê zimanê xwe fêr bibe. Û em bêjin e li dijî asimilasyonê fêrbûn û hewldana vejîn û jiyandina zimanê Kurdî tevgerekî pir bi wat heye. Desthilatdaran ev yek dîtin û dest avêtin ser komeleyên me. Ev mijareke pir girîng e. Girtina van komeleyan êdî bû sebeb ku bi hezaran, belkî bi milyonan mirovên me ji zimanê xwe yê zikmakî dûr bikevin û bi vê yekê re jî ji fikra kurdbûnê ango fikra neteweyê dûr bikevine. Wek me aniha jî gotî gel ji ziman dûr dikeve. Em bêjî peyv û gotinên Tirkî têt kevin nava ziman de û rastî zimanekî cuda çê dibe. Îro em bêjin li Kurdistanê êdî hin deran tim Tirkî tê axaftin û ev rewşekî pir xirab e. Em dikarin yanî gelo çima ev çi çê dibe bersiva vê pirsê em bidine, wiha belkî em dikarin vebêjin. Îro zarokên me perwerdeya xwe tim Tirkî dibînin. Televizyonên me tim Tirkî ne hema bêje. Tora civakî her çi qas derfetan ava bike jî bi piranî bandorên neyînî li ser ziman çê dike. Navê zarokê me Tirkî ne. Jiyana me ya mal de jî em bêjî peyvên rojane jî bûne Tirkî. Li gel vê yekê jî divê em wek komele û saziyan hewl bidin ku Kurdên xwe bînin van deran û nehêlin zimanê me têk biçe. Îro fêrbûna ziman meriv dikare wek tevgera herî hêsan ya têkoşînê pênase bike. Divê meriv ji vir dest bi têkoşîna xwe bike. Tişta bi rastarast ev tişta herî hêsan e. Yanî ev roja 21 sibatê her ku em bernameyekê li dar bixin, em bangewaziya xwe li gelê xwe dikin û ku gelê me li zimanê xwe yê zikmakî xwedî derkeve, zimanê xwe fêr bibe, li dijî asimilasyonê têkoşîna xwe dest pê bike û em bêjin e di vê rojê de bila gelê me êdî hay jî hebin ku zimanê me hêdî hêdî têk diçe û di vê em nehêlin zimanê me têk biçe. Tenê ne zimanê me aliyê rêziman ve, erê rêzimanê me êdî hinekî rûniştiye lê peyvên me winda dibin. Îro gava em li Meleyc Zîrî dinêrine, Ehmedê Xanîr dinêrine bi 10,000, 20,000, 30,000 peyv ên cuda cuda di nava berhemên wade hene û ev peyv nava gel de hatine şixulandin, hatine bikaranîn. Divê em va peyva jî xwedî derkevine, ne ew e ku tenê em rêziman hîn bibin, divê em va denga hîn bibine û ya din jî bernameyên û çalakî û komeleyên me divê em li wa jî xwedî derkevin û tevlîbûnek em bêjî giştî bikin û werin va bernameya û komeleyên me.